Diçim München, Zozan Elûş, şêwirmenda rêkxistina de facto li gel min e. Zozan, bi xêr hatî. Dem baş. Baştir. We çend rojên gelekî germ ez dibêjim ji 13 mehê ve derbas kirin li München. Tu zanî Zozan xelk meraq dike General Mazlûm wê heta kengî li Almanya bimîne û di tu programeke wî li Almanya heye yan na? Dem baş Dilbixwîn, gelek spas ji bo we, ji bo hemû ekîpa Rûdaw li va deran. Bi rastî em ku da darin Rûdaw derdora me ye yanî. We bernadin ne? Binêre ez li Hewlêrê jî te bernadim tenê. Te dît min şinê ez li Hewlêrê me. Gelek spas, gelek spas. Bi rastî yanî ez bi xwe programa General Mezlûm nizanim te dî ez ne çandaye wan dabûm. Ême em wek defacto civil society civaka sivîl em tevlê bibûn. Gelek side events hebûn, gelek civînê li ser yanî Ala hamiş li mu'temer hebûn, em tevlê dibûn wek defacto tiştê ku werin niha rewşa Rojava çawa ye, rewşa Kobanê çawa ye, vegerandina Efrînê yanî bi giştî. Bi xwe General Mezlûm ez bawer dikim programa xwe îro xilas dibe. Lê te dî rewşa wî emnî hinekî taybet e, belav nakin yanî parve nakin wê kengî here kengî were. Bes ê ku ez dizanim îro programa xwe xilas dibe. Aha îro xelas dibe lê ne diyar e ka wê vegere Rojava yan jî wê li wê derê hinek civînan çêbike yan na. Xwedê tu civînê mu'len tune yanî lê ez bi rastî bi taybet programa wî ez bi xwe nizanim yanî. Baş e. Baş e Zozan tiştekî din meselen ev yekemîn car e General Mezlûm şandeke roj avayê Kurdistanê xanim Îlham Ehmed li gel wî ku diçin beşdarî konferanseke ewqas mezin ya asayîşê ya navdewletî dibin. Aliyê din çawa dema kesên ku mezlûm dîtin pê re axifîn nerîneke çawa li ser Rojavayê Kurdistanê standin û li ser Hêzên Sûriya Demokratîk û şanda Kurdî? Belê. Bi rastî dizanî yanî ev mu'temera Munich sala borî Sûrî ne di ejendê de bû. Ne Sûrî ne Xezzê yanî Filistîn bi giştîne di ejendê de bû. Vê salê bi taybet Sûrî di yek ji ji duwelê hane gelekî di ejenda asayîşê de bû, di merselên emn û security, peace û tiştê wilo de bû û Xezze jî tê de bû bi rastî. Tevlîbûna General tevlîbûnekî pir balkêş bû. Lê gelek sempasî tê de hebû. Yanî ê ku nêzik dibûn, ê ku me ji dûr de didîtin, nêzikatiya wan ji bo şandaya Rojava nêzikatiyekî pir germ bû, nêzikatiyekî hinek umûrên gelek umûrên siyasî di Sûrî de hatin nîqaşkirin tê de ew jî taybet hazir bûbûn. Di side event de ê ku meselen îlan nebûne, ê ku neketine mîdya ew jî tê de bûn. Fe bi giştî yanî bi giştî muşarekakî pir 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 balkêş bû. Û dû re jî te dî ketibûn nêv wefdê Sûrî di hinek civîna de. Bi rastî taybet bi xwe civîn ji bo wan bû. Ez karim bibêjim wefdê Sûrî tevlî wefdê General Mezlûm û Îlham bibûn, Îlham Xan bibûn. Lê bi giştî muşareka gelekî balkêş bû. Gelek ejendakî xort bû, gelek cîhetan dixwest bi wan re bibînin. Sê çar roj in vala nabin, ê ku me dûr da dişopand teban. Mues ne tenê yanî Muesesatê hana duwelî yan wezaratê karê derva lê munezemat û ê hana li ser security jî kar dikin kar dikin ê ser esayîşê kar dikin bi taybet wana jî bi hevdîtinê taybet û taybet ji wan xwestibûn. Ê ez bawer dikim va di sê rojana yanî gelek civînên girîng hatin kirin. Belê. Ev girîngiya zêde û îhtîmama zêde bi şanda Kurdî bi serokatiya General Mezlûm te hesasiyet li cem Şanda hikûmeta Sûriyê çê nekir ecebe? Ewqas girîngî didin şanda Kurdî? Yanî bi rastî ji wan re gelekî hinekî surprise bû ê ku wilo me erê pir ew bû. Lê dûra hinekî fleksîbl nêzik bûn leno gorî me bihîstin em nizanin gorî me bihîstin hinek di welan gotibû yanî eger win civînê bi hev re çênekin wê civînê taybet bi General Mezlûm û bi Îlham Xan re werin kirin. Ji bo wê jî baştir e ku civîn bi hev re kirin. Meselen bi taybet Wezareta Karê Derva ê Siûdî xwestibû bi şandeyê bi giştî bi hev re rûnin. Ê meselen ê Marco Rubio bi xwe taybet xwestibû ku General Mezlûm û Wezîrê Karê Derva di şandeyekê de bûn. Yanî hatibû xwestin bi şeklekî resmî ku General Mezlûm û Îlham Xan û Wezîr Şîbenî di şandeyekê de bin. Fe çiqas surprise bû ez nizanim ji ber ku wana dixwest fleksîbilîtet hinekî wan xwe fleksîbil bidin xuya kirin yanî nêzikatiyekî germ çêbibû lê teban yanî balkêş bû. Aha min bihîst gotin dema Marco Rubio li gel xwestiye li gel Şîbanî bicive. Dest bi civînê nekiriye heta ku Mezlûm û Îlham Ehmed derbasî hundirî odê nebûne. Belê, yanî bi xwe teyara wan hinekî ji bo merselên asayîşê ez bawer dikim dereng mabû. Teyarên taybet jî hatibûn bawer dikim. Civîn ala esas sibehê çêbiba. Dûra bendeman heta Îlham Xan û General Mezlûm gihîştin ku ev civîn bi hev re çêkirin û dema ket xurfê pirsî yanî General Mezlûm kanî yanî. Xweş bû. Dîmenekî ciwan bû. Heta ku General Mezlûm neçû hundir Marco Rubio Rûnenişt li ser kursî. Min ew dîmen dît gelekî xweş. Rast. Zozan zor zor Rast e yanî taybet nêzikatiyekî pir taybet vê carê hebû ji ber ku ez dixwazim bes çekî bibêjim yanî niha kî hala civaka sivîl jî pir îhtîmam hebû munezematê hane gelekî mezin behsa meselen rewşa xweserî li ewê dikirin li Hesekê dikirin li Cezîrê rewşa meselen Kobanî dorpêç kirine rewşa vegera xelkê Efrînê yanî mersela kurdî bi giştî ketibû Rojavê hinekan ê ecnebî jî henekê xwe dikirin. Digo Kurdan her derê hîç vê carê vê salê girtî. General Mazlûm û Îlham Xan ji Sûriyê hatine, Serok Nîçirvan ji Iraqê hatiye, ma ew ew kak Berham Salih ji UN hatiye, Wezîrê Karê Derva ê Iraqê Kurd e. Wek Kurdan hûn em ku da darin Kurd derdorê me ne yanî hûn jî Xweş bû. Îsal konferansa München ya asayîşê ji bo me bû. Yani em xwedî malê bûn wekî. Gelekî spas. Belkû dil bixwîn yani tu bixwazî nexwazî cî ku deverê ku hîro Kurd li Middle East jiyan dikine cî tewrê merselê merselê security de ne yani minatiqê ku Kurd tê de jiyan dikin. Ji bo wê gelek muhim bû ku Kurd di va ajendan de hebin. Rast, rast. Zor zor spas. Zozan Elûş, şêwirmenda rêkxistina de facto ji Almanya ji bajarê München. Gelek spas.